Elhamdulillah ve salatu ve selam ala seyyidina Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men wala. Xweşteviyên ezîz, birayên delal, xwişkê me delal. Bêguman yanî xwarina malê heram ne bes hema Xwedê Teala Ezze ve Cel heram kiriye û atharê wê hene û tebîatê wê hene û ev malê hanakê hesabê heye. Malê heram li dunyayê tesîra wê nake, encamê wê nake li însana jî têne xuyakirin. Yanî em bêjin selbiyatê wê nake hene. Yanî gelê Musulmana malê heram Pêxember gotî aleyhî selatû weselam gotî kullu lehmin nubite bis-suhti fennaru ewla bihi. Çê goştê ku bi heram xwedî bûyî incex cihê wî goştî ha cehenem bê. Malê heram însan pê xwarinê dikirê, însan pê nan dikirê, însan pê zarokê xwe xwedî dikê. Ev malê han dikeve zikê wan de, ev malê hanakê êdikê li van însanê hat kê. Heta yanî ji tebeqatê kubra Îmamê Sibkî ku behsa Îmam Şeyxulislam El-Îmam El-Cuweynî. Îmam El-Cuweynî ustad bû di eqîdê de û ustad bû di ilmê hedîsê de û meşhûr e yanî Îmam Cuweynî Şeyxulislam rehma Xwedê lê bê. Dibêje carekê heta bi merûf bû ino bavê hinakê yanî tiştekî ecêb dîndar bû nedişt ku malê heram têkeve zikê wî û zarokê wî de. Û alemê nas kiribû bi vî însanê wera û teqwayî û dîndar ino xwe ji malê heram diparêst. Îmamê Cuweynî rehma Xwedê Teala lê bê gorokê ku ew hinek alim ku mucadele kirin ew bêje îlm û munazara. Munazara kin Îmamê Sibkî tebeqatê xwe de ku munazara kir bi alime re bi feteleclece fil hedîs. Yanî tereddede we lem yubeyyinhu. Di vê meselekê de di munazareyê de di vê mucadele ha de Îmamê Cuweynî wilo zimanî wî nake hebikî em bêjin wilo teqlo meqlo bû. Piştî ku munazara xilas cemaeta wî nake ji ulema ku ya Şeyxulislam ku ev çi me ji te nedîtiye ino tu wilo di gotina xwe de tu şaş dibê û zimanê te wilo hebikî sist dibê ku zalike etherul messa ku ev encamê wê miştina wî şîrê heye. Ku ya Îmamê Cuweynî ka mesele çi ya? Got, Rehma Xwedî Teala lê bê, ez vê qiseta ez bêjim ji bo tilab, ji bo însanê alim, ji bo malbat, ji bo xîzan heya û zarokê wa ji xwarina malê heram hebê, malê heram însana xira dike û zaroka cehil dihêlê û zaroka xira dike û zaroka dûrî Xwedê dike, ji vê ew kin bi îro dibînin yanî civaka îro çawa xira bûye. Gorokê ciya min îşkî wî hebû go xizmetkara cîranê me, cariya cîranê me go hat ez şîr dam. Go ez şîr dam go bavê min hat go çawa dît pê dexeydî. Go hema ez piçûk bûm. Go ez quliba dim ser devê min go ew şîrê min xwarî jî vexwarî jî go timam jî go ez verêşandim zikê min derxist. Got ku heram e, ev pîrek xizmetkara cîranê me ya, bê izna cîranê me çênavê alemê şîr bidê. Îmamê Cuweynî got ji wê ku qurta şîrê heram gom xwarî û heya car îro jî ez êtkiyê wê dibînim, ez îro netîceta wê dibînim, ez îro zirara wê dibînim. Pêşî Subhanallah zemanê îro û tu dibînî alem malê heram dixwê, em bêjin çima duayê we qebûl nabê? Ma nabêjin çima dua îstîcabet nabê? Ma nabêjin çima zarokê wan nake huzûra wan tune ye? Nabêjin çima bereketa vî malê ha tune ye? Îmam Ebû Talib el-Mekkî di kitaba Qût el-Qulûb ji Sufyanê Thewrî ku yekî ji salihîn e ku cîhad kir. Cîhada kafirat kir. Rokê di herb û cengê de ku vî însanê xazî, vî însanê ku cîhad kir di riya Xwedê Teala, Got da ser pişta yekî kafir got hespayî nemeşî. Got sê cara qîr kir hespa xwe got hespayî nemeşî. Got pir xemgîn bû hate ber çadira xwe got di xew de li ber stûnê çadirê serê xwe danî got raziha em bê raket. Serê xwe danî raziha got di xew de dît hespayî diştexilê got dibêje hespa xwe çi heqê te li me heye di vê herb û cengeha de te baz neda û te ew ê kafir çû revî ji ber me. Ku hespayî diştexilî ku ma çi heqê te heye, te çû te ji min re êm kirî, te elef kirî û te Dirhemekî sexta yanî muzeyîf ereb bêjin dirhemekî sexta te da xwediyê êm xwediyê elef ma tu ji Xwedê natirsî hêt hêvî dikî ez cîhadê jî bikim ji bo Xwedê diriya Xwedê Teala. Rabû ji xewa xwe rabû got erê wellah got em çû êmê vê heywanê kirî got dirhemekî bi sexta weke bêjî îro perê dolarê muzeyîf dolarê nerast perê sexta got çû dabû xwediyê çû cim xwediyê êm got heyran heqê xwe li me helal ka a ji te re dirhemê ta. Vêce gelî musulmana, gelî cemaetê, gelî ehlê îmanê îro alem ma nabêjin çima halê ummetê halo ya, kuştin, talankirin ser ummetê ra nabê, ma qatî duayekî qebûl nabê. Dua yek ji wan dua ku qebûl nabê malê heram e. Vêce binerin malê heram qurtek şîr çi bi îmamê Cuweynî kir. Dirhemekî bi sexta Çi ji vî însanê got Îmamê Ebû Talib el-Mekkî di kitêba Talib el-Qulûb qiseta wî got, Xwedî Teala me şaş neke, Xwedî Teala me ji dûrî malê heram bike, dirhemê heram hindik bê, pir bê heram heram e, gerek însan xwe jê biparêzê. Heya sohbeteke dî Xwedî Teala me we tev de efû ke înşeallah û silavê Xwedî Teala ser we bin. Wesselamu aleykum werehmetullah.